Dema we xweş be guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsî FM em carek din li we vegeriyan bi xelekekî nû û bi gotinekî nû. Gotina me a îro em pê daketin nava bazara Dirbêsiyê dibêje, Nanî wî li ber avê çû, got bela xêra bavê min be. Niha jî em ê ji welatiyên xwe bipirsin gelo ka bê çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ya ahla û sahla ser çavê min ser. Çawa yê çi halê te yê? Xwedê ji te razî bê ser serê min ser çavê min. Sax bê sihet çilo yê baş e? Baş elhemdulillah îdare yê. Xwedê bike înşallah daîmen sihet baş be. Xwedê teala min. Destpêkê em û guhdar te nas bikin. Ez Adil Sîno min ji Cewzat im, Sarxanî im. Oy ser çava birayê Adil. Çawa yî halê te çilo yî baş e? Walla baş elhemdulillah Xwedê ji te razî be. Birayê Adil, gotinek me yî pêşiya heye. Gotin dibêje nanî wî li ber avê çû, got bira xêra bavê min be. Ev gotin bav û kalê me gotine. Ev çi mana vê gotinê ye? Ev eya çi tiştê yanî ne di bin sulta te de be, ji destê te dihere. Welew ê te jî be wela ê xeyrî te be. Ge tu nikaribûyî bi destê xwe xînê, tu dibê bera xêra dê û bavê min be. We ille taban ev el ne ser her kesî tê tebiqandin. Keskî were eşq nikarin tişkî bidin. Wexta ji bin seyterayî derdikeve dibê de bera xêra dê û bavê me be. Mel ilm ew ne xêr e. Çi tiştê ge di bin destê te de be û tu karibi bi di xeyrî xwe, Eweya xêr e. Eweya di biqencî. Eweya di biqencî. Ema çi tiştê ki destê te nagihê û zêdeyî qaweta te yê, tu dibêjî bira xêra dê û bavê min be, mel ilm ne qenaetê te ne bes tu were xwe pê qane bike. Belê wela gotinên tu rast dibêjî rast e, şîrovekirina te jî rast e. Gelekî spas, saeta te xweş be. Ser çavê min ya ehlen we sehlen. Merheba. Ahlen û sahlen ser çava. Çawa yê ya bo çi halê te yê? Sax be Xwedê ji te razî be. Sax be. Siheta te çilo yê baş inşallah. Elhamdulillah. Wallah ne ti halî de me. Çima xêr inşallah. Nigê min dêşi. Selametî be inşallah. Belkî ji meşa zêde yê. Na wallah ez gelkî nameşim. Ê de baş ya bo selametî bi ji bo te. Sax be. Ya bo gotinek me pêşiya heye. Dibêje nanî wî li ber avê çû, got bera xêra bavê min be. Ne xêr weya weya ji ber wî çûyî çûyî. Îcar dibê bera xêra dê û bavê min be. Ew kengî dibi qencî? Na bi qencî ma qenciya çi ye? Mirov destê xwe bide yekî bixwe ew qencî ye. Ta di destê mere de bi mere bide û ew qencî ye. Erê wey. Yanî ev mana wê ye. Gelekî spas ya bo saeta te xweş be. A te xweştir ser çavê min. Merheba. Ahlan ve sahlan. Çawa yê? Baş elhamdülillah. Çi halê te yî sihet çilo yê? Baş em gişî baş in elhamdülillah. Xwedê bike inşallah hûn daymen baş bin. Elhamdülillah elhamdülillah. Destpêkê em te nas bikin. Ha Hecî Husên el Gumer ji Dada Evdal. Wey ser çava Hecî Husên. Çawa yê halê te çî baş? Elhamdülillah elhamdülillah. Gotinek me pêşiya heye. Dibêje nanî wî li ber avê çû, dibê gobera xêra bavê min be. Ev çi mana wê ye? Mana wê bê tu çawa xêr bike baş e. Tu ji xêr bike baş e. Erê ew hey xêr baş e bes ino piştî li ber avê çû. Ber destê wî derket. Hey çi bibêje ber destê wî derket. Belê rast e. Yanî gerek ewel jî qenciya bike. Sol were ye. Gelekî spas seheta te xweş. Elhamdülillah. Merheba. Ser çavê me ehl û sehla. Tu çawa yî, çi halê te yî? Sax be, Xwedê ji we razî be, ser çava. Ehl û sehla. Em karin te nas bikin ya bo? Ez Riyad im, layê Şêx Mihemed Îsa min ji Derbêsiyê me. Wey ser çava ya bo. Halê te çi yî, wed'ê te çi baş e? Elhemdulillah, hûn sax bin, em şukura we dikin. Ser çava re hatin. Birayê Riyad, gotinek me pêşiya heye. Gotina bav û kalay kevnar e. Dibêje, Nanî ber avê çû, got bera xêra bavê min be. Ev gotin yanî çi meqsed jê, çi mana vê gotinê ye? Ê walla min got ev mesele ser me derbas nebû. Yanî tevî gelek peyvê pêşiya hene gelek ser me derbas bû. Bes ev mesele ser me derbas nebû. Bes ê min tiştê ez nas dikim her însanek dibê Dimîne tabi'ê terbiyeta eslê xwe, mala xwe, însanek ji bîetek kerîm derketî, ji bîetek terbiyetek baş derketî, elimî keremê, elimî sexawetê kari ew. ji xwe re bike. Ne ser hesabê piştî ku destê wî çû nih îca dibê wela min ê wa kiriba ez bêm belkî ev e. Eynê were ye. Yanî qesda te girêdayî eşqbûnê û çavfirebûnê ye. Çavfirebûn û eşqbûnê girêdayî ve ye. Însanê êg çavfire be ku dan cem wî bê hesab e bes însanê êg nekiribe li ser wî giran e yanî. Piştî ji destê wî derê îca nehetî xweziya xwe berê tîn bê xwezî min wa kiriba min wa kiriba ez wilo zen dikim. Gelekî spas saeta te xweş malî ava. Ay ser çavar hatine em jî şukra we dikin ser çavar hatine û ser sera ehle û sehle bû. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em girra xwe bi dawî dikin ji bona gotina îro em pê daketibûn nava bazara Dirbêsiyê. Ji xwe gotina me jî dibêje nanê wî li ber avê çûye. Dibê bila xêra bavê min be. Bêguman ev gotina jî balê dikişîne li ser însanên merd çavfire û li ser însanên îşk. Yanî însanên merd û çavfire ê ku qenciya dikin dema ku tiştî ku hîn di destê wan de be wan qenciya dike. Ne ku wexta ku ji dest wî çû. Dema ku ji dest wî çû bi kul ehwal çûye. Dibê de yala bera xêra bavê min be. Yanî ev gotin bi taybet li ser kesên ku ku çavteng bin yan jî îşk bin. Ev gotin li ser wan tê tebqandin, ji ber wê dibêjin, Nanî wî li ber avê çû, dibê bila xêra bavê min be. Li benda me bin hetanî gotinekî nû û xelekekî nû, hetanî wê demê hûn bimînîn di nava xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.